Ji dema ku hevkarê Rûdawê Mesûd Eqîl hatiye berdan ve mala wî ji xelkê vala nebûye. Hejmareke mezin ji xelkê serdana Mesûd dikin û pîrozbahiya serbestberdanê lê dikin. Dibe ku vê qerebalixiyê jî derfet ji Mesûd re nehiştibe ku riha xwe kurt bike. Mesûd dibêje ku heta niha berdana wî ji wî re weke xewnekê ye. Lê ew di vê xewnê de hevkarê xwe Ferhad Hemo ji bîr nake û daxwaza berdana wî jî dike. Ê min ta anha ez bawer ez dibînim wekû xewnekê ye. Bi spasiya her kesî dikim ku kar kir çi ji malbata me be, çi ji kesên dora malbatê me be, çi ji alî kenala me be, çi ji ku ji ew têkiliyên çêbûn neqeba Serokatiya Herêma Kurdistanê û Serokatiya Kantona Cizîrê û ez bi rastî pir spasiya hêza şervanên hêza YPG'ê dikim û YPJ'ê û ez bi hêvî me ez bi hêvî me di demek nêz de hevkarên Ferhad enî em wîna ji zindanê derxin. Her tim Dilê dayikê bi zarokên wê ve ye. Dayika Mesûd jî kêfxweşiyê bi vegera kurê xwe nîşan dide û behsa êşa dûrbûna wî dike. Yanî ev neh meh ket meha dihat ez gelekî diezîm. Rojê deh carî jî ez dimirim. Halê min tune bû ji qehra re. Bes elhemdulillah li min vegeriya ez gelekî kêfxweş bûm. Kêfa min gelekî tê. Û êg ev alîkarî jî me re kir gilkî saeta wa xweş û qenciya wan ji bîr nakin kî bi. Bav jî weke berpirsyarê malê di kêfxweşiya berdana kurê xwe de ji bîr nake ku spasiya wan aliyan bike ku di berdana Mesûd de alîkar bûn û bi taybet Rûdaw, Serokatiya Herêma Kurdistanê û YPG. Ez spasiya taybet ji qenala Rûdaw re û ji karmendê wê re ê ku li Kurdistana Sûrî tevî re ê ku bi me ve rabûn ji destpêka me çû ew razde destî xwe kir li Tilkoçerê heta aneka û spasîk taybet ji bo serkirdê qenalê mamoste Ako ku ji roja ku Mesûd hatî girtin heta ana piştgiriya madî û manewî û alîkariya hemû şêweyê ku jê dihat ji me re pêşkêş kir û di dû re ez spasîk taybet ji Serokatiya Herêma Kurdistanê re ji Doktor Hemîd Derbendî re ew jî bi erkê xwe rabû di vê serbestberdanê de ku karîbû têkilî bi kantorê re û bi hevala teva kirbaya. Niha Mesûd di nav kesûkar û hezkiriyên xwe de ye. Lê hemû çav li berdana Ferhad Hemo ne, da ku ew Mesûd careka din bi hev re hêvî û êşên xelkê veguhezin. Mihêdîn Hisên, Rûdaw.